Ji bername Jinûjîn dem baş temaşevanên hêja em îro li Amedê hevsela rengînin hefteyek nû bernameyek nû û bi mêvanek nû em li pêşberî we ne mêvanê me Leyla Saraç. Di jiyanê de mîna jinek piskiriyek çawa dijî û çîrokî helbestê wî heye derheqê çîrok û helbestê xwe de ê ji me re çi bêje kerem kin em bi hev re biçin ba mêvanê xwe. Merhaba Leyla ba. Çavayı başı. Başım spasım. Çavayı. Başı gelek spas herebi. Bele temaşavanên hêja niha em ba Leyla Saraçın em dixwazim bernama xwe helbestek wî em dest pê bikine. Dayı. Her şey bi temenek işkesîre radisêm. Behna te tê ji dur ve. Ay mala min ê. Îro reşahiyê xwe li temenê min pêçaye. Êşek hesretek dike zeba min de ji hinasê min behna giriyên zarokan tê. Tevlî bayê bakur dibe. İşev navê şevê navê bîranînan tu yî. Aramiyan êşên min tu yî. Weke her carê nêrînên di çavên min de mezin dibin. Dayê, her şev bi temenek îşkestîre radizêm. Behna te tê ji dur ve. Ay mala min ê. Îro reşahiyê xwe li temenê min pêçaye. Êşek hesretek dike zeba min de. Ji hinasê min behna giriyên zarokan tê. Tevlî bayê bakur dibe. İşev navê şevê navê bîranînan tu yî. Aramiya min êşên min tu yî. Weke her carê nêrînên te di çavê min de mezin dibin. Keserek bêbav di nava rihê min de avjaniyê dike her kelî. Tu çûyî gurzên kulîlkan destê me de çilmisî. Dûrketina te golîstana li ser singê min vemiran. Nevegera te ez ji hemû gerdûnê xeyîdandim. Dayê qey tu nema tê. Ay dayê bajarek dişewite. Hawara dayîkan qîrînên zarokan tevlî dengê guleyan dibin. Pelên dara zeytûnê di nava xûna sor de diçilmise. Ay dayê aştî cardin xeniqî. Destên xwe deyne ser bîranînên min. Di qefesa singê min de bîranînê min ên kovî kedî bike. Meze di qelîştokên destê min de rondikên dîrokê kombîne. Tenê dixwazim dilopên di mijangê te de asê mayî bi hêviyên xwe dawerînim. Da ku sivik bibe janan bîranînên te. Dayê destên te rondikên dîrokê komkirine li qelîştokên xwe de. Dayê kirasên xeyalên te yên gulgulî bêhna baharê direşîne li ser xewnên zarokan. Behna jiyanê tehma azadiyê ji kenê te tê. Dayê destê me berne de qurbana te bila mişxetî neçilmisîne baharê te. Dilê te sax be her bijî ji te re. Leyla heval em dixwazin ser vî helbestên piçek te nas bikin em temaşevanên hêja hem jî bêjin em Leyla Saraç kiye jiyana wî çawa derbas dibe di nava jiyanê de mîna jinek piskirikek çawa bir rûbirû mayî. Belê ez sala 1980 li navça Şirnexê Hezexê hatime dinê. Malbatekî koçer de mezin bûm. Hê 4-5 saliya xwe de malbata min koçberî Sêrtê bû ji Hezexê. Zaroketiya min li Hezexê, Sêrtê û Wanê borî ez bêjim. Min dibistan li Wanê xwend. 5 sala çûm dibistanê. Ji ber şert û mercên malbatê rewşa aborî ne baş bû. Min û xwişka xwe û birayên xwe me li dibistanên dewletê
یه شورش کولید مینن ملور خان اجلوانی بوم خوشکامیش دوی کلمی دمی ده ام بیجن دمکون ورا دخواندن بسکریک چاک از زاروک بوم از یا راستی دما از سری ده دست بکی جمالبات قط بوم اشتیاق قط بوم پر زحمتی کشان من قد ترکیجی نزانی بود دما از نو چوم دبستانی از او دم زاروکی که پر بدنگ بوم اجبر که هر تش بویم بیانی بو هر تش بیانی بو دبستان بیانی بو جی کو از شوله دمان بیانی بو مکانی که نو هر تش زحمت بو اجبوی زاروکاتیا من هنه که صاد ناف بدنگیه ده بخوره درباس بو بله دبکو و هلبسپانیا میجی بچکی جور دست بکر وقت زاروک بو بله İşte hüneri az mecul dubum balamadık şan ben xistikirn ödeme dibistani az bubum yekemin xalateki ya Pürtükek ya Ömer Seyfettin dalmın ödeme dama moya Pürtüke xan menge got az jidikarım çirokan benevisinim az jid çirokan benevisinim تجوی دمی دست az بکریم balarım hinge بیشین tobe yani. xwe لێمە خابن نە بزمانی me bû بله من پر dixwast bi Kurdî dest dibistanê bikim rewşa welatê me diyar e kîjan zarokê bi zimanê xwe dest dibistanê kir heta ez dest pê bikim nakokiya min yekemîn di zaten roja ku ez mal derketim çûm dibistanê dest pê kir min naxwest ez bixwînim ya rastî min naxwest ez wê demê ji dêya xwe qurt bibim piştî hingê malbat ji Sêrtê koçberiya bajarên metropolayên Adana bû piştî ku derbas bû ez ji yurdê derketim min dibistan pola pêncal Edenê metropola xwand qedan rojekê elwanê bûm min dîmenek dît bîroya rojname min ji birayê xwe re gotin ev zarokê Kurdan e diçin dibistana Kurdî got tu dixwazî biçî wira bi wî çaxî got erê paşê dema mala me çû Edenê ez birayê me ez birim neçemî بله بله erê ez hê zarok çûm neçemî piştre zaten min dibistan nexwan ama ez çûm neçemî li wira nav zaroka de em hinekî mezin jî bûbûn بله me li wira li ser çanda me dîroka me dîsa koreya zaroka de dîsa goven şano me wisa beş beş me ders dîtin paşê min bi şanoyê domand karê xwe تبشانو دست بکری hinekî zarok nav goven bû reqs bû we erê. hemû nav hevdî debûn yani neçeme ji wek min ji wek dibistanekê bû wî demê her roj enzen çûm tê di roja ez çûm yani ez milûr goven tesîm bûm şano min dileyîst paşê yani lîstikên du perde ji me leyîst çend lîstika de me leyîst yani pêvajoyek dirêj û nêzî şeş hev sala ez zûrima بله yani ew xebatkarek neçemê bûm wî çaxê hem xebatên xweseriyê jinê govendê de min cî digirt şanoyê de min cî digirt ez dire qisiyam jî malbata min sala 1998 de koçber bû dîsa şûn de zivirê welat ez wê demê mamciyê xwe Bele. nexwest ez biçim Tu Edenê me. erê mixwest ez nav çandûnerê de bidomînim lê paşê diya min ji ber ku tenê bû بله ne çarmam ez jî vegeriyam welat li welat navenda çanda Mezopotamya tune bû min dîsa jî li Sêrtê ders da zarokan ders وی دمی ده شر تو مرجع تو چوا آوا کریم بیشین تو اوسا جبو زاروکا ji bo zaroka neçeme tune bû sazî tune bû ya rastî men şaraderiya me bû lê çanda wê jî tune bû yani saziyek wê çandê tune bû siyasî partiyê de saloneke bû min carê lûr min zarok kom dikirin min dersa govendê da dîsa min neçemî çîn bûbûm min li wira da zaroka û dîsa hinek me komekî ya jina jî ava kir bala jina kişan derketin hem Newrozê hem eştiyadarê hem şayan de serdikê leyîstin ew ji bo gel Sêrtê jî tiştekî nû bû rind bû
Lê mixabin pişta min wê nedoman. Yani şert û mercên wir çik pêwîst bû min wan karan dikirin. Me wira saziya malbatê girtiya avakir min cî wir digirt. Min paşê demekê ew meşand. Paşê pêvajo pir dijwar bû. Ez wek martalê zindî nav çalekiya de bûm. Belbû bê bîraber 2050 ya rastî 2004 payîzê dest pê kir. Me hingê me xwest me got em naxwazin şer be, em li pêşiya şer rawestin û bedena xwe bikin martal. Wan çalekiya de me çêkirt. Yani ez wek bûm martalê zindî. Belê. Paşê işte pêvajoya girtinê işkenceyê dest pê kir. Me wan pêvajoya jiyan kir. Dû demê de te ketî girtîgê jî. Erê rast e wek me hekem demê zindanê de ma paşê em berdan. Dû pêvajoyê de çawa derbas bû em bêjin piskekek çawa derkete pêşiya we di girtîgehê de di alî malbatî de em bêjin. Gelek giş me işkence dît. Bi işkence em hatin girtin. Demekê kin em zindanê de man pêvajoyê. Şûn de min her tim doman. Yani demek ki da paşê dîsa ji bo fikr û ramanê min ku meşa ku ez tê de bûm. Hatim girtin demek ki dirêj zindanê daman ve pêvajoyê. Ya rastî heya wê demê min nivîsandin û ew zêde ew nedikir. Lê piştî ku ez ketim zindanê de min ji xwe re biryarek girt. Min berê jî dinivîsiya, min tirkî dinivîsiya. Min ji xwe re biryarek girt. Ji bo zimanê em ew qas tevkoşîn dikin, ew qas bedel didin. Ev qas işkence dibînin. Çima bi zimanê biyanî em dinivîsînin. û ku zimanê ku te dagir kiriye, ku wî zimanê ku te işkence dike, te dixe zindanê de, te dikuje. Bu zimanê ez ê çimanî zimanê serdest binivîsînim. Ez ê xizmetê ji weja were nekim. Me biryara xwe dan bi wî rengê di zindanê de min dest Kurdî kir. Tu dema ku zindanê bû hem çîrok û hem helbest wîran nivîsanî newse? Erê belê min helbestê xwe Kurdî yekemîn zindanê de nivîsî. Destpêkê gotarek nivîsî bû min ji azadiya welatê reşand. Ew gotara min azadiya welatê derket paşê wisa hêzek da min got ez dikarim binivîsînim. Hinekî dema hat şopandin, dema hat xwendin, dema derdora min jî got rind e. Min jî baweriya min hat min got ez ê bidomînim. Min helbest dinivîsand. Min xabin hinek dosyayê min yên helbestan yên ceribandin û çîrokan hûn da bûn pêvajoyekê. Li vê dawiya 2016 şûn de min êdî nivîsên xwe li ba xwe kom kirin min nedan tikesî û min wek dosya çêkirim hin ji weşanxaneyê reşand û wek pirtûk derketim. Ab rastî jî gelî Kurd her tim aştiyê dixwazin lê feqet em dema ku dîroka xwe mêze dikin em bêjin sîstem jî pergala xwe her tim tunebûniya Kurd zimanê Kurd em bêjin çanda Kurd qebûl nake Kurd jî her tim li ber xwe didin. Belê tu qala pirtûkê xwe kiriye em bêjin helbestvanê xwe çîrokê xwe em piçek navaroka wî bi elimin neha. Belê dibe vira pir sar e em derbasî akademiyê bibin yê baştir be ez dikarim vira hem qala çîrokan bikim hem qala helbestan bikim û bas qala xebatên xwe bikim. Belê temaşevanên hêja niha jî em ê derbasê komeleya jina bibin. Belê temaşevanên hêja nayê em komeleya jinanin em ê ji Leyla heval bipirsin derheqê pirtûkê wî helbestê wî çîroka ê ku nivisandiye bi reçek behsa wî ji me bike.
Na yekemîn pirtûka min a helbestê werzeba bû. Werzeba beriya 4 sal qediya derket. Delêban bibore çend heb pirtûkê te heye niha? Vêga pirtûkê min ê hatî çapkirin 10 hene. Yek ya çîrok, yek jî ya helbestê. Belê. Pirtûkekî minî helbesta vêga li weşanxaneyê ew jî meha pêşiya me dê were weşandin. Belê. Em navê pirtûkê te karin hîn bibin? Werzeba a helbestê ye, zeriya jî a çîroka ye. Pirtûka min e ku nêz dide derkeve navê wê jî Demaltu Çûyî. Belê. Tu karî piçek behsa pirtûka navaroka pirtûka bikî? Em di ê çîrok te dest pê kirinê dixwazî. Navaroka wî de çi heye? Ser çi hatî nivîsandin? Belê. Çîrok min hemû ser jinan nivîsandine. Hemû jinên vê civakê de jiyan dikin. Her yekê xwe çîrokekî xwe. Tiştê ku min çavdêriya ku min jiyanê de dîtî. Jinên ku min nas kirî di kolanê de. Yê berê min van çîroka beriya 10 sala nivîsî bû. Derfet çêbû û vê dawiyê hat çapkirin. Ji xeynîva çîrokên min yê dijî hene, hîn hatine çapkirin. Naveroka çîroka min her tim jin e. Min azadiya jinê, bêrîkirinê jinê. Ji ber ku civakekî pir bindest, civakekî hêla jinê de hişmendiya mêr, serdestiya mêr li pêş e. Ji bo wê jî jin her tim di nava tekoşînekê de çawe xwe ji wê tengasiyê rizgar bike. Naveroka çîroka û naveroka pirtûkê ez bêjim jin û azadiya jin û azadiya welatê. Belê. Ji bo helbesta te tu karî çi bêjî helbest? Yani helbest Çi hîs kirî tu van helbesta nivîsandî? Helbest zaten min zû de helbestê nivîsan. Yani ez xwe dizanim mêla min ser helbestê hebû. Min nivîsandin bi helbestê dest pê kir. Hê zû de. Destpêkê tirkî dinivîsiya. Lê min wan lênûsê xwe avêtin. Min ji ber ku ne bi zimanê me bû. Min wan avêtin. Helbest yani çawa bêjim tengasiya rihê min berba firehbûnê ve dibir. Dema min dinivîsan min xwe aram hîs dikir. Çawa bêjim yani pêv jî tiştekî wisa ye dema dibe gotin û tu wê dikî dinivîsînî ew ça rihê te yê azad derdikeve holê. Yani hinekî me bû wisa dema ku min dît rastî jî min ber ferehbûnê vekê dibe min domam nivîsandin navê. Erê. Hinekî wisa. Naveroka helbestê ya werzeba min vê pirtûkê atfên diya xwe kiribû. Diya min û ez bêjim hemûn dayîkên dilêş ê ku salan e li ber derê zindana disekinin. Ê ku salan e hesreta zarokê xwe dikişînin û zarokên ku salan e hesretên hevalên xwe hevalan hesreta azadiyê dikişînin. Hinekî naverok wisa ye. Bêrîkirinên welatê, bêrîkirinên dayîkê, bêrîkirinên rê hevalên min in. Li ser rê hevalên xwe jî nivîsandine. Li hevalên min ên nemir hene, li ser wan jî nivîsîne. û dîsa bêrîkirinên min ên rêyên azad, bêrîkirina min a xwezayê, ez xwezayê pir hez dikim. Dema demekî dilê zindanê de bûm, timî min hesreta av, dar, zevî, çiya, newal, ajalan, bi pir hesreta wan dikişan. Hinekî helbest û xweza nav hev de diçe, bêrîkirin nav hev de diçe. Beşek jî hemû ser dayîkê ye. Min at pîvê kir. Belê wî dema ku tu ji me hevselê jî helbestek xwendî ew jî tu ser dayika xwe nivîsandî? Belê min ji vê pirtûkê helbest xwend ew li ser dayikan bû. Min atfê dayika xwe kiriye. Belê. Ev jî çîrok in zaten ku te çîrok in ceribandin. Lê dosya min a nihayê were weşandin de
ملسر نوالا قصبا هلبستك نویساندی از خوازمه هلبسته بخوینم داویا برنامه ده انشین تبا نواروکا وی وره وشاندن ده چه هیه؟ او سرچیه؟ او جی من زندان ده نویسانده بو نواروکا وی جی اوه دیسا مروف زندان ده حسرتا تشدکشینه دبه مجارا هستین مروف دبه مجارا بریکرینه مروف او جی سر هستین منین بریکرینه سر اوینه سر ولاد سر ناوگارو شامیا کو جواکا مجیان دکه سر ویه یعنی جواکی قطنینه بویرین کنته جیان کرن هستین هر بویرک هستی که چاوم دایاوا کرن مجارا بویه مجارا هلبسته yani قطنینه تکوشین ددومه هلبست جوه کو ام بیشن راپرینه که و سر خواه هلده ده نوی تکوشینه ده ده بیازشی همه ده هندرو ده درفت تونه دو تشته گیبی که دو چیروکان خواه ده هلبستین خواه ده دو ده بیجی که ازه به تکوشینه خواه به رنگی به دومینم امیجه اینه که او ساچه بو راپرین همون ده هلبستان ده سری هلده ده به رنگی خواه ده خویا کرن بله ام هلبسته تا گودار بکن دوازی کی دکاره جی خوینا جرو پلن و دیرو که دنو قطع زوا بکه روی و دارستان امرنه رونی بکه به دنگ زاروکان کی دکاره راوسته و به دنگ بمینه واید گوری سبهن مده هستین نوالا قصابا دقیرن دیسا چارین شهیدین بیناو دبستک لازمانی ولاتیمه من دو کوروکا چیروکین دایکا خوده ناس کربو شانا نوالا قصابا او هیچی مزنده به ایشاوی نوالی درشکین چاوین منده کی دکاره به ایش ریو خوابشو با آوا گلیه زیلان او جنبیستی و وره فریادا زاروکین پیچکی کی دکاره راوستینه خوما و دیروکا خوینمش او جچاوین و شارستانیا پیرزک قطرانی ده هرکه شزاروکان من ده واسطنامه شهیده کی پرسپی ده خونده بو شبیر نکن ده نوین ما طولا ما هلدن باید راپرینک روکن هلبست آزادی دنویسینه لآسوی ولات روژه و دکون برینن دیروکه من ده روشنویسکا شروانه کی تمام پچوک ده خونده بو تقز ده راوست قیرانا رولش ده ببشکوین کلیلکن آزادی ده دستین زاروکان ده من دلوراندنا جنک سرهلده ده ناس کربو رقص آزادی سپاس دلیت صابه هر هبی بله لیلا ول ام گوتنی تی داوی ام بگرین جبو جواکه جبو جنات دوغازی چه بیجی yani rastece جبوی جواکی نا شرکی پکرش تیمشاندم لسر جواکامه تیبتیش سر زمانیمه سر ناسنامه سر çandame. Bangavaziyamın a seri de eve zaroki xoxwadi derkevin neherin tiştên qirêj li ser wan bên kirin. Ji ber ku bi zarokan dileyzin, ji ber ku ciwanan dileyzin na pişaftinekî pir kûr û berfireh heye vê li dil zarokên xwe xwedî derkevin bi zimanê xwe bila bixwînin bi zimanê xwe bila binivîsînin bi zimanê xwe bila biaxivin ji ber ku ziman dema çû û ew dem em jî diçin yani nasname jî diçe rast e yani yê ku me dike me nasnama me ye bi nasnama me em xwene bi zimanê xwe bi çanda xwe dîroka xwe bangavaziya min ji civaka me ji gelê me heye ku zarokê xwe bi çanda xwe bi dîroka xwe bi zimanê xwe mezin bikin. Ez vê dibêjim spas dikim ji bo tevlî bername bû me. Em ji te spas dikin gelek sax bê tu ji bo tevlî bernameya me bû û em serkeftinê ji te dixwazin. Belê temaşevanên hêja em ji ser vî watê dibên mirov, Kurd, gerexwe,
ناسنما خوان نکن حتی برنامه یک تنه ببینیم خیلی خوشی ده بخاطر ویگاوی دمش